Ser me da girtin, berbangeke kur, em du birabûn bi destê vala. Stêrk hilweşiyan, dîkê sibehê hêd xew de bû, em du birabûn, ketibûn pey belengaziya xwe, derketibûn serê çiyan. Çiya nebêbext bûn mîna cendirman. Em pêxwas bûn, birçîbûn û ji belengaziya me re vekiribûn hembêza xwe ya mezin, çiya. Siya me ji me re bûbû heval, yek jî çiyayê bilind ê bi berf, bi porspî. Me zanibû çiya nebêbext bûn mîna cendirman. Heliya berfa zivistana reşe dirêj, derbiharê niha, gundî hemû derketine cot, çar kot cê mema di çalan de. Em du biran e, du tivingên me yî martînî hene, em ketine serê van çiyan. Çiya nebêbext bûn mîna cendirman.